Eval baş, dem baş, hon bi xêr hatin bernameya min a Tebûra Mîtrayê ku em bernameyekê bi taybet ji bo sersalê wê pîroz bikin. Bi rastî em kêfxweşin ku hûn digel me nin û digel me gelek mêvanên hêja jî henin ku li gor beşên xwe pir hêjan in, pir pêşkevtîn in, pir çalak in. Em û yek wan nas bikin û bi we bidin naskirin. Ca wek din dîsa bêjim hûn bi xêr hatin. Mêvanê min yekemîn em bînin Selekranê ku Recep Dildar e li Bakurê dijî û nivîskar û helbestvan e. Ca lewra em ê ji wî bihêzin ka Recep Dildar kî ye û çend pirtûkan nivîsandiye wek di warê helbestê de nivîskariyê de çi karên kiriye û wê çi karên bike? Êvara bixêr bernameya Evîn xanimê pîroz dikin û jê re serketinê dixwazim em kêfxweşî lê temaşe dikin. Ez Recep Dildar wek Evîn xan got li Diyarbekir dijîm, nivîskar im, çîrok, roman, helbest dinivîsînim. Heta ana qasî 10 kitabê min hatine çapkirin û belavbûne. Di van rojên dawîn di Diyarbekir fuara pirtûkan hebû. Gelek xweş derbas bû. Eleqeyeke mezin ji bo pirtûkên Kurdî hebû. Em gelekê xweşin kî komek nivîskar çêbûne bi Kurdî dinivîsînin û komek mezin ya xwendevan jî çêbûne ku Kurdî bi latînî dixwînin û ew kêfxweşiya me ye. Lê di nav gelê me de asîmîlasyon, tesîra asîmîlasyonê gelek xurt e, di nav gel de Kurdî, zimanê Kurdî kêm dibe, lê di warê edebiyatê de komek xweş çêbûye. Belê. Tu dikarî li ser berhemên xwe, pirtûkên xwe pirtûkên ku te nivîsandiye wisa Kurd te Kurd bêjî? Berhemê min belê belê ez sala 1980 heta niha bi Kurdî dinivîsînim. Helbestê min ên pêşîn sala 1980 de di kovarên îlegal de çap bûn. Paşê ji ber bêderfetiya piştî 2000 me dest bi çapkirina kitaba kir. 2003 de kitaba min a pêşîn bi navê Kevêcanê wek helbest çap bû. Paşê kitabek min wergerand bi navê Dewran ya Seyid Alp. Ev roman jî dozê çap kir, Weşanxaneya Dozê. Çîrokê min bi navê Şikefta Kuştinê hat çapkirin. Îsal me çapawiya dudiya kir. Dîsa li du xezalekê bi navê li du xezalekê hat çapkirin ji Weşanxaneya Avayê. Îsal dîsa me çapawiya dudiya kir. Çîrokek din bi navê Kitana Spî Weşanxaneya Nûbiharê weşand û çîroka min a herî dawî jî bi navê Dojeh Weşanxaneya Darayê weşand. Piştî wê romanê min hene, sê roman min nivîsîne heta niha. Yek jê Leqat e ku gelek xwendevanê min gelek jê hez dikin. Ya din bi navê Şikestî ye. Duê dirê de jî ez sed sala dawîn ya deşta bişêriyê radixim berçava duê romanê de li ser malbateke Suryaniyê ku têkiliyê wan jî bêzdiyar hene bi awayekî roman min nivîsîbûye. Romana dawîn jî bi navê Bêjan e. Berhemê min ev in, heta ji destê min were, heta qewet min de hebe, ez dixwazim binivîsînim. Ji zimanê xwe pir hez dikim. Zimanê me zimanekî qedîm e, ji dewra em bêjin şoreşa neolîtîk heta ana li ser axa me dijî û ji ber xurtbûna wê ye ku têk neçûye heta niha. Belê, belê.
هر بيجي از خوازم دو پرسان شته بکم دو پرسان نه یک پرس بکم دوره از خوازم هر بسته که راستشی بهزم کو میوان ماجی بهزم گلو پیشنیار زنده چیه کو هیچ نهاجی نویسکارین من کد بیجنم کردن و هم خوازن ویژه ادبیات پیشوه بخن بسر çanda Kurdî û dîroka Kurdî lê bi Tirkî dervîsînin. Pêşniyazên te ji bo wan çi ye? Berî 20 salan me ev gengeşî li Diyarbekir dikir. Lê ev gengeşî ana di nav nivîskarê Kurd qediyayê yani bi Kurdî dinivîsîne nivîskarê Kurd ê bi Tirkî dinivîsîne nivîskarê Tirk e bi eslê xwe Kurd be jî nivîskarê Tirk e Kubiya Yaşar Kemal bersîvek xweş da di cenazê Mehmet Uzun de got ez Kurdim lê ez bi Tirkî dinivîsînim ez nivîskarekî Tirk im Mehmet Uzun nivîskarekî Kurd e yani Yaşar Kemal jî bi bersîvê da ana ev gengeşî di nav me de qediyayê bi rastî yani kes de behsa vê mijarê nake Yani êdî wisa xuya kiriye yani wisa êdî paqij yên got Kurd jî bin Tirkî binivîsînin yani edebiyatê de alav zimanê kîca zimanî bê nivîsandin li ser wî milletî tê hespandin. Van roja Şex Saîdê Kal di rojevê de ye ez dixwazim helbestek ku min li ser wî nivîsan dibû bixwînim. Navê helbesta min Amedya ye. Amedya. Dilopek ji hêstirên çavên te bû min bi serê rêyan xist. Di deryaya diristanan de jar û pêxwas bi beza bayê re ketim pêşbaziyan. Rastî firînekên naskirî dihatim, rê li min dibirîn, dewran li min qelibî. Qamçiyên îxaleta reş şaqiyan li ser sînga min. Dem û demsalan rehên xwe di bîrên bêbinî de veşartin. Rêwî tev gihîştin qonağên xwe. Ez hesreteke bijanim li ser rêya te diperpitim. Pêlên li hev diqelibin bi sebra têrê simir bi dû keviyên te ketine. Dilekî birîndar di nav sînga xwe de defa hewarê dilorîne, ne karê salan e wê ev çîrokê dîrok binivîsîne Amedya. Rastî miriyan dihatim, kirasên spî kiribûn ala tev li sêdarên xwe dimeşiyan. Axînên di dil de mayî dibûn topên bêdengiyê li ber bedenên te diteqiyan. Lal bibûn derwêş ji bo stranên dilşewat pêlik dikutan sînga ezman. Lal bibûn erbane bi cizbê diketin kevrên reş di malzarokan de pitik dihanîn îmanê. Lal bibûn dayikên porkir kezeb disincirandin li ber bayê bakir û li ber bircên bilind min xwêdana xwe bi gulebaranên qirêj paqij kir Amedya. Min bi rojê sondxwar li ser çiyayên bilind min bi navê te sondxwar bi qewlê bav û kalan ez ê çirayên xwe netefînim li kolanên stûxwar. Bi kulîlkên dora kaniyan birînan derman dikim. Lorîna dengê te ye min li ser pêya dihêle. Şewqa beşna te ye min ciwan dihêle. Buhar bangî min dikin kel dide xwîna min. Bi bîhna te jîndarin çivîkên ruhê min. Min tacekî çêkir ji bêbûnên dilê xwe ez ê li ser porê te deynim Amedya. Stêrkên ji porê te diweşin rêçên kadizan amade dikin ji bo simên zêrîn. Hespên şînboz dibezin li zeviyên tije hêvî. Bi alên agir dimeşin lehengên gurçik pola. Keske sor dibiriqin di şevên reş û tarî de. Tîrêj bangî min dikin kel dide xwîna min. Ronahiyeke ji rengê te me bi bayê bezê li dû te me. Di şefeqa sor û şîn de di hilbûna roja evîn de ez ê rûyê bixêlî bi tîrêjên pîroz tewaf bikim Amedya. Spas dikim. Na birastî em spas dikin birastî çiqas gotinên xweş çiqas gotinên bi ji dil bi wate. Min ji xwe pirtûkên te xwendine
te çend Pirtûkajî wisa bi rastî jî bi îmza wisa diyarî kiriye ji bo min. Ez gelek şanazim bi rastî û her tim serkeftî dixwazim her tim bila rêyên yên wek te vekirî bibe ji ber ku yên wek te mînakê ji bo me Kurdan wek mînak wek me gava din jî axaft divê nivîskarên me, helbestvanên me, rewşenbîrên me, siyasetmarên me hemû warên me bi Kurdî beşdar bi min Sağ spas dikim. Millet bi hestan çê dibin. Gava milletek bi hestek bi hev re bigirî dibin millet. Bi hestek bi hev re kêf bike dibin millet. Roman, çîrok, helbest dibin çîmentoya van hestan. Yani milletê çêbûne bi romanan, bi helbestan, bi çîrokan çêbûne. Yani ev ji wan re bûne xerç. Yan jî piştî millet çê dibe roman bihêstir dibe. Her du xurt dikin. Her du bandorê li ser hev dikin. Belê. Gelek spas dikim bi rastî. Îcar wek me gotî mêvanê me gelek henin. Îdî em wextê te jî nexwin û gelek spas dikim ku te got erê ku tu beşdar bibî. Serkeftin bi rastî. Mamoste. Ez jî kêfxweşim ji ber ku beşdarî bername we bûm û dixwazim ji bo sersalê jî yanî dixwazim hêviyê xwe bêjim. Lê bi rastî min dixwest ez bi hêviyê xwe bixwazim dünyayê bi rengê gula bixemlînim. Dünyayekî bi tijî stran, xweşî, şahî bikim. Lê dünya ne ciyekî wisa ye. Dünya li ser şîddetê avabîye. Roja Habil Kabil kuştiye şiddet ketî ser dünyayê heta îro didome. Dişûna rengê gula de, dişûna strana de îro em dengê top û taqpa dibihîzin, dengê teyarê şer dibihîzin, dengê kuştiya dibihîzin. Yani şiddet, dîrokê şiddet dinivîsîne, îro jî em dibin vê şiddetê de ne. İja ji bo em karibin xulber şiddetê biparêzin, divê em destê xwe dirê jî hevkin. Nebêjin ev bakurî, başûrî, rojavayî, rojhilatiyê. Em destê xwe bidin hev, em pişt bidin hev û li hember vê şiddetê xwe biparêzin. Wekî din em nikarin xwe biparêzin. Gelek millet li ber vê şiddetê tune bûne. Em dikarin mînak bidin. Amerîka. Hem Amerîkaya jor wek parzemîn hem ajêr. Awropî çûn dagirkerî kirin, milletê wê dirê tev tune nekirin. Bi qetîama, bi kovkijiya tune nekirin. Îro kes behsa wan nake ji xwe. Êkî şiddetê bikaranîn dîroka wê dirê nivîsandin. Em jî ji bo li hemberî şiddetê têk neçin, divê em dest bidin hev, ji hev hez bikin. Divê sala nû de em ji hev hez bikin û sersala we hemiya pîroz be, ji hemû milletê me re aşitî, wekevî, azadî dixwazim. Serçava bername te bixêr be. Gelek spas dikim ji bo gotin û hest û hîsên te. Gelek spas dikim em jî sersala nû pîroz dikin ji bo te û cenabê te û malbatê te. Her wê jî. Serçava. Vêjî. Silav reis, çawekekê başî? Spas canê te save spas dikim. Şandişma weş bû. Spas kena ez Seyidxan Kurij ez texmîn kena yani temaşa kerdovê Çarpel Medya binê min naskenî semedik ve ez Çarpel Medya de bername birazena. Ez Evin Xan re heme mêmananê Evin Xan re selam kena serişma newî pîroz kena hêvî kena şima zav seranî weşan zav seranî rindan bînî. Ez heme sera newî ye heme temaşakerdanê Çarpel Medya firaz kena û bi taybetî em bazanê Çarpel Medya yê teknîk re zav selam kena û
سر اینانیه نوی فراز کنا همی کنا سر نوی 1924 همه شاری ماره همه ملت ماره آزادی و سربستی بیارو ما همی کنا ما ولاد خود سربست و آزاد بجوییم ما ولاد خود وار حکم به ما بندسته را بخلیسی راینا طور سرفرازه وازنه سرکفته بود her vakt her tüm serkeftedim şanışma versin. Gelek spas ki ji bu gotnete em jî her wek gotnete serfrazî û ser bixwe dixwazin û mixabin kesên ku bi dimilkî têne gehîşt ez wisa wergerî jî bikim. Ez dikarim Kurdî ve Kurmancî bêjim problem ne. Hemû tê gehîşt ez dikarim wergerî jî bikim. Kurd bêjim gelek ez jî spas dikim. Kekê Seyidxan jî kesek gelek hêjayek û ew jî bernameyan çêdike di çarpel medyayê de bi zaraveyê dimilkî û bi rastî jî gelek mêvanên hêja dike mêvan û gotinên xwe gelek bi kurdewarî bi xweşî ji bo salê got em jî heman tiştan ji bo te û ji bo malbatê te re dixwazin kekê hêja. Spas kinim. Sağ spas kinim. Spas kinim. Ez jî spas Bugünün xweşiyê de bimanene weşiyê de. Tu jî hûn jî min bi xweşiyê de gelek spas. Gelek spas. Xweş e ku em wisa ku zaravey cuda jî bibe dikarin hevdû wisa nêşî nebijin ez tê nagihim fehm nakim nizanim çi. Aha. Hîvdacan amade? Amade mi? Silavê barbaş. Can, hîvdacan. Dedî te got ez nikarim wek yekem car veştar bibim bijî ku baş em cî bigarînin em roken bikin pêşiya te lê wekî min komê de jî gotî ez li vir jî rasterast bêjim wisa xwezayî bêjim bernamekî wisa de ku gelek mêvan hebin mirov nizane çawa çawanî çê dibe. Hinek kesan denk diçe, dîmen diçe, hinek kes bije ez ne li virim, hinek dibe ez nivirim, ez pêş bibim, ez dawî bibim, ez li gor wan dikim. Bixêr hatî. Gelek spas dikim Evincan, çanî başî. Gelek spas dikim. Zahmet ez dibêjim. Gelek zehmete. Gelek zehmete bi rastî. Lê xweş e. Ez hez dikim. Xweş e. Ev zehmetî jî xweş e. Ê baş e. Erê. Kekê xwe re jî silav bikin dîsa? Silav. Tazakî dizane tu dizanî erê. Ez ber wî silav. Kekê Seyidxan gavetên ji xwe bi dimilkî axaft qet pirsgirêk tune bû. Me bi hewra wisa diyalog kir. Erê. Ha, hala gelek nizane zazakî jî pir nizane ez. Ha, nizane. Tamam, hoş. Hîvdacan fermo nîk li cem de. Em dest pê bikin canê Erê fermo. Vay malino ezi çipke şvavi dili lemewi şvavi Gundi malika vakva jurda tetin
سرپیشیدا دمرمنی ویلادینا خسکه تلاو که خوب دی تا چند سال پیشیدا لسر کنا زور زور بفگانو هاوردن سلسلا سرتو آردن بفگانو هاوردن سلسلا سرتو آردن صدربام گرین داردن کائرو دل چارپاردن صدربان برین داردن کائرو دل چارپاردن رشد قفص لزندانه گرد زرل میدانه رشد قفص لزندانه گرد زرل میدانه چه وقتم چه دورانه فلک اب چه بازاره چه وقتم چه دورانه فلک اب چه بازاره برینامن چندی کوره لیا خورشید فوره برینامن چندی کوره لیا خورشید فوره لسرگرد نامن شوره گلومرن چند چاره لسرگرد نامن شوره گلومرن چند چاره رشد قفص لزندانه گرد زرل میدانه رشد قفص لزندانه گرد زرل میدانه چه وقت اب چه دورانه فلک اب چه بازاره چه وقت اب چه دورانه فلک اب چه بازاره هر بيجي قالك سباس كيف قالك سباس كيف جوا سپاس خوش هربی جبو تاجي جبو كاكي ماجي هيفدا جان گوتنین دا جبو سرسال چیه؟ دا خوازیه از سرسال ملت کرد همی بشتاران پیروز دکم همی دل هم کسی به هیدارم وسا درباز بوده سرسال ملت کرد پیروز دکم جبو تا تجبو خواه چی تخوازی؟
ji bo xwe çi dixwazim jiyana ke bê müzik naxwazim bi rastî. Her tim jiyana min de hebe ez vêya dixwazim. Tenduristî dixwazim. Dixwazim ji bo te. Erê serkevtî dixwazim, tenduristî dixwazim lê bê müzik jiyan nabe ez dibêjim. Ez jî wisa dibêjim. Her vêjî. Hîvda can, em dîsa stranekî dawî gudar bikin, îca em wextê te negirin, rêzê de gelek mêvan henin. Çi bêjim, em bêjim axa şirîn. Cana garip yeleketi arı piço bedelketi Cana garip yeleketi arı piço bedelketi Tembe kere tembe naleli Pena berman akaşidin Tembe kere tembe nalin Pena berman akaşidin Pena berman akaşidin Ketim velati xwe Ez dur ketim axina xwe Çawa bêjim ez halê xwe Çawa bêjim ez derdê xwe Tim bi qerê tim bi nalî Pena berman akaşidin Tembe kere tembe nalin Pena berman akaşidin Pena berman akaşidin Tembe kere tembe nalin Pena berman akaşidin Hîvda can, ev stran gelek tesirli min dike wî rojê jî got gava got bûyî mêvana bernameya min ev stran ji bo min hatiye nivîsandin bi rastî ku ez penaber mame ji axa şirîn bi rastî Her wê min got evîn can strançek modî çêkiriye axa şirîn û welat bi rastî pir xweş çêkiriye min jî pir jê hez kir milletê me jî pir jê hez kir bi rastî Hîvda can gelek ji dil û can spasî dikim ji ber ku wisa wextekî tengasiyê de ji te pirskirim ku hîvda vezê bernameyekî wisa ji bo sersalê çê bikim ka tu jî bêşdar bibî ca min wisa filan mivan te jî got ez amade me tu pir hêjayî divê hunermend wisa bi min zanî ji ber ku em ji bo welatê xwe kar dikin bi çi beşê bibe bi çi awayê bibe em ji bo welatê xwe divê kar bikin Rast e bi rastî piçek nexweşim hemî mêvanet ten ez dibêjim nexweşin nexweşî derbasî be dîsa jî destê me çi em ê bikin
serçavê me serserê me. Her bir şey hivda can. Gelek spas kim? Gelek spas kegi dema hoş ben. Gelek spas. Herçend sersalê me konen sersalê me Newroz e wê gavê jî em ê tiştekî bikin bêguman çalakiyan bikin lê wek din ji bo em bêjin ji bo cîhanê ku bu sersalê pîroz dikin divê em jî pîroz bikin sersalê we pîroz bibe. Sersalê we jî Tu û gel malbatê xwe û sê zarokên xwe her kêf xweş bû. gelek spas serçava sersera sersela we pîroz be. Spas ki bijît. Spas xweş. Belê kan binêrin kê wê derkeve ser ekranê. Delala me hêja. Seyran Xan, çavayê baş e? Belê, spas canê, başım. Dengimiz Seyran Xan. Denk tê newsa? denkte, dengimiz tê. Erê, Seyran Xan, katı bêje tu çavayê baş e? Spas canê, başım. Gelek baş. Seyran Xan xwe de nas kir. Bervê. Ez zanim tu kî, tu çend sale ji zaroktiya xwe heta niha daka te çi ji bo çalakiyên ji bo Kurdistan, Kurdî, kurdewarî kiriye. Wisa Kurd behsa xwe bike, ferma. Programê te kete, ez te pîroz dikim. Wextê ev pirs ji min re tê, yani Hêrsivî. çawa behs bikim. Çünkü ji vê ku Kurd nabe, yani divê min programekê de got divê him bikin serî. Lê ez şimdi destên bê Kurd te bêjim. Ez xelkê Cilemêrgê me, Bakurê Kurdistanê. Em nêzîkî hevin. Erê, gelek. Ez aşıqê Cilemêrgê van deranim rastî. Sala Ez havînê li hûr bûm, tu lê dizanî dixwazim nasam. ez tam Ez havînê li Colemêrgê bûm, tu dizanî nasam. min dît ne? Te hesûdî kir? Me te şopand. Lê mixabin ez li Cilemêrgê mezin nebûm. Yani yazdê dozê salî bû me bar kir İstanbulê bi sebebên hindek mesela aşîretî wane. Lê alaqetê me bi Cilemêrgê re xwet nebû. Min dibistanên xwe yê lîse üniversite li İstanbulê xilas kir. Salê 1974 ketim nav refên Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK. Li wir çalekvanekî baş bûm, baş min kar dikir. Zanî her çi qas İstanbulê mezin bûm jî Tu wî serok? Ne, ez li wê derê endamê partiyê bûm. Aha, serokê ye JK li Swêd. Ez sala 95 bûm seroka Yekîtiya Jinan. 93 hatim Swêdê. Yani berê hatibûm Swêdê, 85 hatibûm Swêdê. Lê navbera 81, 85 li Tirkiye Nîdê qeza bor min mamostetî kir. Mamostetî lîse bûm, mamostetî Fransî min kir. Li sedema rewşa xwe yê siyasî ji ber ku wê demê jî qaçax bûm, nikarbûm bimînim êdî. 85 hatim Swêdê, bez 86 car dîvegeriyam Kurdistanê. Wê demê ketim nav Tevgera Sosyalîst a Kurdistan. Bi wan re kar kirim. Heta
notu se hatım süvedi. Li haşti şeş li kamışlı zevcim bi havali khoyi partira. Ve deri keçkek mi çe bu haşti jiyan. Bijiyan ra spaz bijiyan ra her çar parçayı Kurdistan'ı geriyan yani çun mecbur bunvan daranman. Vaktaki ji çum Türkiye ketim hapse. Yani haşti notu se hatım süvedi. Notu se çava hatım süvedi ketim nav karuhabatin ihtiyacının Kurdistan'ı süvedi. O Federasyona Kurdistan'ı. Haşti penji bum seroka ihtiyacına. Ve çağı vere berdevame. Bes vakti ez bejim yani brasti ez aciz dibim. Yani notu penç hatta bistese neha berdevame serokatiya min. Neku min dixwast bi zorî min dixwast ku bibim lê mixabin ev jî kêşeyekî civata me yê Kurdan e. Kes berpirsiyariyê nahilgire, naxwazin hilgirin. Yê ku hemaliyê dike êdî ji wan re dibêjin ku ew dike em çima bikenê. Lê mixabin ser milê me de maye ev barê hêja. Tu zanî ew salekê ez nexweş bûm. Lê nexweşiya xwe de من خواست که تو بخوا بیجی یعنی من نخواست از بخوا بیجم Bele. Yani tabii ev jî bûmin bu sürpriz tabii nexweşî ji kesê re ev nabe her kesê re sürpriz e. Lê salekê de par vê demê dermanê min dest pê kir. Her hefte min dest ji yekitiyê jinan berneda ji bo ku yêxistin nekeve, xirab nebe. Her hefte rojek cardî piştî dermanê xwe jî ez diçûm yekitiyê ve derê me kar dikir. Yani du heval mirabûn. Ez ji wan re niha de spasî bikim wane min ne jî ji rêxistinê de jê bernedan piştgiriya xwe ji min re nîşêdan. Niha jî dermanê min berdewam e. Bes ev du mehe me dest pêkir yekitiya jinan çalakiyan dest pêkin cadî vegere rewşa xwe yê berî. Yani yekitiya jinan yemin keçekek min heye yekitiya jinan bû keça min yê duyemîn. Berwê jî birastî ez naxwazim yekitiya jinan wilo bi halê xwe bihêlim dest jê berdem. Dilê min rehet nake. û dixwazim teslîmê hinekan bikim ku vê kar û xebatê berdewam bike ji ber ku rêxistinekî birastî etablê re bûye bi cihê xwe girtiye civatê de hatiye naskirin kar û xebatên baş me kiriye yani ewana heyf e neçin bele sebeb berwê belê çend cira min muhawele kiriye ku bixwazim vê karê teslîm hinek xortên me keçikên me bidem. Lê mixabin ew jî nebû. Niha bi vî awayî berdewam e. Êdî em berxwe didin. Îsal yekitiya jinan 31 saliyê xwe tîjî dike. Belkî em karibin vê pîroz bikin. Yani. Min davet dikin ez Du neviyê min hene. Temenni wan dirêj bibe. Bas. Ez gelek kêfxweş bûm ku tu başî. Sağ ol canım. Yani tu zanî saleke zêde min ez beşdarî programan civînan vanan nedbûm xwedparastim. Piştî te pirsî nikarbim bêjim na. Ji ku ez gelek zû diwestim bêtaqet dibim. Spas canî sağ be. Ez bi kar û xebatê ve serkeftî serbilindim ve pîroz dikim. Gelek spas. Tu jî her bijî
و gelek spas kim her çend ku usat wek bxajı gotiye usat derfetê te kêm jî ve te xwast pêştar bibî spas dikim. Spas dikim ji bo kedên te. Baş e? Sağ ol. Sersala te pîroz be digel keça te û neviyên te û malbatê te. Spas canî sala we jî pîroz be. Bu seri salê du sê bangewaziyê min heye xazim bêjim. Tu zanî na îsal gelek ser mesela ziman gelek gengeşe çêbû kisebûn çêbû bangewaziya min ew e ku bi rastî êdî wext e partiyên me yê siyasî rêxistinên me akademisyenên me û vane êdî zimanê Kurdî bikarbînin bi taybetî sosyal medyayê de êdî dest ji zimanê dagirkeran berdan dest bi zimanê xwe binivîsînin û em çi qas van zimanên dagirkeran bikarbînin ez nedijî zimanê me lê em çi qas van zimanan bikartînin em van zimanan zengîn dikin zimanê me fexîr dibe û gelek lêkolîner jî vê bangewaziyê dikin belê ku zimanê xwe re bipeyvin taybetî malbatên me bi mal da bi zarokên xwe re Tirkî nepeyvin Kurdî bipeyvin yani bangewaziya min ew e ku îsal hemû Kurd bi rêxistin nerêxistin civakî malbatî dest pêkin bi pirsa zimanê gelek bi cidî dest pêkin karbînin yêdî jî partiyên me rêxistinên me yê civakî hewl bidin ku êdî yekgirtî bin demdema wê êdî bes e bi rastî rewşa Kurdistanê her çer aliyê ne baş e pêwîstiya wan xortbûnê heye bi rastî divê destê xwe bidin hevdû daxwaza Kurdistanê bînin pêşiya daxwazên xwe partî û siyasî Kurdistanî bin yêdî jî xortê ciwanên me bi taybetî Kurdên me yê diaspora xortên me jinên me em çi qas vê ciwatên riheta dijîn zêde problemê me belkî bi jiyanê re tinê ye lê her welatê Ewropayê de pirsên şeyên civakî gelekin taybetî yê Kurdan gelekin ber wê em nikarin bêjin ku wala li wir jiyê min xweş e mala min xweş e ava germ heye xwarinê ye eleqê xwe kesê re nayînim em nikarin xwe dûr bixin ji van civatan zarokên me tesîr dibin zarokên me dikevin nav kar û xebatên xirab bû vê divê her xortekê her jinekê her dayê bavekê berpirsyarî hilgirin vê karî de mijûl bibin bi rastî berpirsyarî hilgirin taybetî rêxistinê me yê civakî vê karê bikin û van karên ku me kiriye heta ne yê ku generexûna nifşeyên yekemîn êdî nifşeyên duyemîn sêyemîn vê karê ji me hilgirin vê barê ji me hilgirin berpirsyarê xwe bigirin em jî alîkar bibin hêvîdarên van tiştane çêbin Ez digel hêviyên te me bi rastî lê tiştekî wa heye divî warê de tiştekî bêjim hêviyên te gelek dijwarin û xweş in lê ciwan wisa yekcarê de bi taybet ciwanên derweyê welat ku hîsên kurdewarî negirtine ew yekcarê de nikarin bigirin divê em pêşwazî bikin û deriyê li wan hekin û wan qebûl bikin ji ber ku ez dibînim min çend caran dîtiye ku erê em hemû saziyan de çalakiyet dibêjin ciwan likînin zarokên me likînin em derfet nadên wan dibêjin em dibêjin hûn nikarin hûn nizanin na wisa nabe divê em wî baweriyê bidin wan dûra ku ew xwe bi dilê xwe bi mejiyê xwe bi hezkiriyê xwe wisa berdewam bikin bes netinê ew e evîn can netinê ew e tu zanî li vê derê
ev valatana pırtır yani yek kesiye muruh xat fikri. Vakti murutine xat fikri fırsın dizede bu kadar ciddi nabin. Yani dibi numara duyamin anji seyamin rezas duyamin ya seyamin. Lüve deri mesela hortenme le civata Suedi'de tabiati eskarım minak bidem. Gelek hortenme le Suedi serkeftine kariyerin mazın kirine hatine nas kirin cihwe girtine le alakati xo bi kurdarana aynen. Jiber çüş bu kutini xo egoizmi ve deri girtine. Deste az bejim hatta ciheki deste de babı daya. Avcı yani daybavcı rolavan berpsiyaryar van mazne gelek mazne bes hortenmeci zananın ve meseleci dizanın dve avcı berpsiyaryar girin tabi her du aliye gel kari xo biken de serkefti bibin ez gelek spaz diken bu programete spazcı bu hevkarin tejji her serkefti bin hevidarın leki hoş başti bir tendrüsti derbaz biken spas bimni xoşida gelek spas kem brasiya müjareki gelek girin ve em osa taybeti brasiya program çek zaro kelime henin nevi me ve çebibin ev gelek giringin ku em kurdawari devir da berdawami bikin le devem çareseri bikinin o gelek bu Bavyeria'nın programın o sandviçi. Tamam. Programın bu vantıştan çek amade bir kere. Ha, beguman az amade mi? Pır giringe. Gelek giringe az amade mi? Az çevkim. Lez gelek haşim komu dit kutu başı. Spas sabu temaştıkım. İşte maştık. Bimini hoşida serçavemi. Gelek spas. Serçave. Rükencan. Denk. Mik veke mik. Denge müte? Heri denge de. Ne hatı? Başı. Başı gelek başı. Ez gelek başım. Bıxeyr hadi. Hevidarım. Hunji başın. Navxere dabi. Gelek spas tıkım evi khan. Ecar em strarete ku debrike le pişe ekaz bejim strari dest bike gelek peyam den peyamın gelek xaş den ku az ne geçtim gava ku Seyran Xan axaft brasi ku hevkarime bikare bine ser ekran az hinekan olsa yek bixwînim ev yek yedem gava ku hunermend me derket taybet hunermend ji ber ku hunermend olsa bi taybeti profilin YouTube'da olsa bi saziyên derdi kevin bila hevkarê me wisa YouTubeê we jî yani profîla YouTubeê we jî bîne ser ekranê da ku bin endam. Eca ku hevkarê me amade ben hinek peyaman bixwînin Nazê Zînê nivîsandiye sersala ve pîroz be gelek spas sersala ve pîroz be keke Mehmet Çakmak nivîsandiye sersala ve pîroz be herçend îro nebe jî wê spe ve xemnake îro yan spe yan spe wê be Belê Muzaffer Özdoğan Rokenê dengê û dilê te sabit silav ji hêvî tatwan re serkeftin. Guharma min nivîsandiye Hervijî Seyran Xan rêz û silav ji bo we û xanimên me rêzdaran gelek spas. Mem Doğala mamosta Mem Doğala nivîsandiye her bi tenduristî bijî Seyran Xan mala te ava û ji bo van gotinên tên xweş sersala te pîroz be. İsmet Elçi nivîsandiye êvar baş û serkeft. Süreyya Kılıçarslan ku dayıka min e Rûkencan.
gelek derbazî ve seyrafxan tu her vêjî selametî bû te dixwazim. Belê a dawî bigirin kekê Muzaffer jî bixwînin. Silav rêz ji bo te seyrafxan bi xêr hatî derbasî. Belê vê gavê ev qas bese cem gudarî dengê roken bikin dengekî gelek baş. Belê ez niha ji we re strana xwe bêjim Kezî destpêkê. Keziya porete kubare vek baveşin o nastare Buyete sor vek pınare de ulev jefekye bahare Keziya porete kubare vek baveşin o nastare Buyete sor vek pınare de ulev jefekye bahare Bejnas raudı hişine, Simberan radı hine, Mınlı dorhtu gerine, Cergüdlemdi haline. Bejnas raudı hişine, Simberan radı hine, Mınlı dorhtu gerine, Cergüdlemdi haline. Tiro kevan çavetene Avar tuşe Baxteteme Eser hoşe Eşkateme Tüdüzani Zıdıdariteme Beşnaz ravdı hişine Sinberan rahine Mınlı dorhtu gerine Cergüdlemdi haline Beşnaz ravdı hişine Sinberan rahine Mınlı dorhtu gerine Cergüdlemdi haline Gelek spas Rukencan, gelek spas. Rukencan, gotnêmdan bihêzin ji bo sersalê? Belê evîn xan, gelek spas. Ez destpêkê temaşevanê ve silav bikim. Bername jî pîroz bikim. Vê gavê niha wisa Belê. Belê. Gelek spas. Ev jî ji bo te û sersalê te pîroz dikin û bi rastî jî serkeftin ji bo te dixwazin. Ez zanim gelek pirsgirêkê te henin wisa. Em tekilê danin lê her serkeftin ji bo te dixwazin. Gelek spas. Gelek spas. Ferman gudarî stranekî din jî bikin ku îdî wextê te negirin. Belê evîn xan, niha jî ez strana min ji bo min gelek giring e ji ber ku jî helbesta strana min helbesta Fethiye Teyran e müzikê wê jî ji aliyê min çêkiriye hatî çêkirin navê wî jî Aydilo ye ez niha ji we re wê stranê bêjim. Can feritim te
Herkese de kesnaveti, demek ki kesmez deveti. Aydınımın aydın o, tavrımar kırcanı cismi, isyanın ciranı kısmi, ev hizmet babettin ismi. Aydınımın aydın o, serhoşu sükranı mestim, efale esvetti gestim, sevraram çulşu destim. Aydınımın aydın o. gelek spas Rukencan, gelek spas, gelek spas. Ez jî hevîdarim hûn bêgemkirine, hûn hezkirine hevîdarim. Ez min xwe min gelek eciband û pejirand û birastî jî beşdarê me jî wisa. Em ê dîsa tekiliyê de bibînin, her xweşiyê de bimîne baş e û em tenduristiyekî baş ji bo dayika te jî dixwest. Gelek spas Evîn Xan. Ez jî ji bo salan nû hemû gelan, ez ji bo hemû gelan aştî, azadî, tenduristî, kevxweşî dixwazim. Her tişt bi dilê we bi, sersala we pîroz bi, sersala we jî pîroz dikim. Ez gelek spas dikim. Bijî gelek spas dikim. Viya jî bêjim bînerên hêja nizanim min rûken bi taybet kir bû mêvan, rûken li Enqerê dijî di nav Kurdan da wisa gengeş û bindestiyekî gelek dijwar heye lê bi hewlên xwe Kurdî fêr dibe. Belê. û Kurdiya gelek pêşveçî ye, ez wî di wî warê de jî gelek pîroz dikim. Gelek spas. Ez ser her tim dixwe bitim. Spas. Herî bijî, herî bijî. Şeva te bîne xweş gelek spas. Ez jî spas dikim. Bimînin xweşiyê de xatirê we sersala ve pîroz dikim. Xatirê we. Serçava bijî. Oh! Silavriz. Silavriz canım çocuğum. Bi qurban Denkte? vasiyate dikim. Belê dengê min nayê. Çiqas dîmenekî xweş, çiqas wisa bi temburan û keçekî xweşik, zimanekî xweşik, dengekî xweşik. Azîzam. Rêzan te ji bo min gelek hêjeyê bi rastî. Ji bo min gelekî bi taybetî hêjayê ji te gelekî hez dikim. Ez jî gelek ji te hez dikim bi rastî. De kaferma em dest pê bikin ku derê dengê te bikin. Serçavê min beriya her tiştî rêz û silavê min ji te re ji bername te re û her wisa kesên ku aniha me temaşe dikin rêz û silavên germ ji wan re dişînin di van daviyên rojên daviyên salê de. Ez jî gelekî kêfxweşim careka dinê di bername te de ez cî digirim bi rastî. Tu ji bo me gelekî hêjayî û her wisa ez her tim serkeftinê ji te re dixwazim û weke qîzek, weke hevalek, weke jineke Kurd her tim piştevaniya xwişka xwe jî dixwazim bikim. Ez jî dixwazim piştevaniya te bikim û her wiha dixwazim bi rastî jî silavekî ji bo mamoste jî bikim. Berê mamoste kazo yên ku nezanin dibe ku du sê kes hebin ez
باور دکیم که پرانی بینرین من دزانیم که ریزان کیه لی از نخوازم مساوی به کچا ام بیجین دنگ بیش کازو بدم ناسکرین لی ماموستا یکی گلک هجایه مخواست اوجی بیشتر ببره نکاری باورم هم سلاوی خواه مخابن او نهالو وانية الباجاري وانية أبروكال فربا هلبت كلاكا ما أمي بيك ببانا ميواني بله دزان شقاس الفرجي نبت اللي بمرايا لو هرتم در راستيجي پشتوانية كيتشا كورد دايكا كوردك يا بابي من ما مستيم عزيز أمجي بريا برنامات سلاوين جام جيرا از دشينم ديمانا كجالك باشا أبروكا ديمانا كجالك باشا بس مخابن أمور از نزانم ليبته أمور من دنگي من أبروكا كيما تيجي هبا بيشتر بوي يان بريتا اشترى ليت خص يجي ماموستا خمنا كجان دنگي تل لي مخابن أبروكا هر عزيزي أبروكا هر دك جي وانينا أزي هما إيروكا دنگي من أمورا من أمورا من دنگي من بس حس كم سترانا يكامين دبريا برنامات أزي ببيجم سترانا هنرمند نمر عيششان ام ببیستینن صالح و سترانوی از دخوازم وسا پیشکش و دیاری بکم جبو جواکا برناماته وی صالح قربان دلی منی آخو بهراوانی لقایق و کلکچیان کلکی خوبردانه صلاحی سالی بری صالحی کرماندانه حبسا دیار بکرا شوتی 101 سالی دامدانه امان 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 صالح علای امان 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 محکوم علای امان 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 از نمینیم یاد ربنیم وی صالح کرمان از باغچکی مالا باوی خوپی واسکه از اما حلال و حرام تولی راسکه از زره سره خو بفروشم دلالی که دلی خوش حبسا دیار بکرا رشق لاسکم امان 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 صالح علای امان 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 محکوم علای امان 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 از نمینه مبین خان یاد ربنه دیاریش بوبه جان گلکس فاز بودنگی دایی زلال و خوش زامنی کلام کرد بری بجه عیششان از دخوازم برای برنامه تا ببیر بینم جبر که براستی جی بوما وک دبستان بو از هر چقدر دمالباته که اوسا هنر ناستا هاتم مزن بوما جی لی عیششان میرم خان براستی جی بو من وک میناکین چند هنر کردی دا
تایبەت ژیانە wê tesîrekê mezin dabû ser min ji ber wê çendê jî ez timî her bernameyê xwe da nebe ku stranekê eşeşan dixwazim wisa bibêjim û her wisa ew hunermenda nemir di ewqas zor û zehmetiyê da dengê xwe bilind kiriye di nava civaka Kurdî da ji bo me wisa stranên dîrokên xweş wisa hêlaye ji bo nivşên nû ez jî dixwazim di rêya bernaman da di rêya şahiyan da dawetan da wisa hunermenda nemir bibînim. Bi rastî nêrînekî gelek xweş û tiştekî wa bêjim min wî rojê vîdeoyekê par vekir ji layê Ayşeşan ku wisa Kurdewar e bi dengê xwe lê wisa çavê wî şikestiye mirov dibîne ku wisa çiqas wek jin wek Kurd çiqas bindest tê kişandiye min li wir jî par vekir û ez hewil didim ez ê hewil bidim heta ku ez biçim êdî kêjan malbatê bibînim ez dixwazim jiyana wî bizanim ka bi çi awayê jiyaye gelek jinên me Kurdên berê erê em wan mînak digirin lê awan gelek astengiyên dijwar bin astengiyên dijwar de jiyane bi rastî tu vê gavê wek Kurd li Stenbolê dikarî bi Kurdî bêjî tiştekî wisa tune wextê wan lewrazê ser jiyana wî de bisekinim ez zanim gelek tiştên nexweşiyaye û ez barim tu kes piştîrî jî nekiriye lê dîsa jî ketiye nav dîroka me de xwîna me de mejiyê me de bi rastî bi rastî bi kurtasî min piçek wisa kurte jiyana wê xwend her çi qas di nav civakeke wisa her tim astengî dîtiye astengiya herî mezin di nav malbata xwe de Ayşeşan dîtiye tu dizanî bavê vê oldar bû dengbêj bû û di aliyê de da jî oldar bû eşîreke giran bû di aliyê hêla Bakur da dengê Ayşeşan jî bi rastî gelekî xweş bûye hema zû zû xwestine bi kurtasî ez dixwazim bînim ser ziman bi kurtasî giring e em jar giring e ez Kurd nakim bi rastî serê wê girê bidin û zû bidin em mêr her çi qas wê pêşiya wê girtiye Ayşeşan mêr kiriye xîzekê wê jî çêbûye lê vê çaxê malbata mêrê wê wisa gelek ji bo wê astengî derxistine lê Ayşeşan ez her tim dibêjim evînek eşqekê gelekî mezin evîna hunerê di dilê wê de bûye yanî binêr mirov cigera xwe ji dû xwe bêhile û biçe bikeve pey rêya xwe pey hunera Kurdî pey eşqa hunerê ji ber wî çendê jî ez timî dibêjim eger Ayşeşan ew qas astengî jî nedît yanî ew qas pêşiya wê negirtiban malbata wê wisa piştevaniya wê kiriba wekî bavê min piştevaniya Ayşeşanê kiriba ez dikarim bibêjim Ayşeşan îro di cîhanê da wek hunermendên cîhanê tê hatiba naskirin bêguman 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 ez jî digerteme wek ez ne di wî warê de erê ez fehm dikim tu çi dibêjî tê dikim tu çi bêjî yanî ew qas ku hestên wê zêde bûne zarokê xwe xwestiye berde mirov nizane jiyana wî ça bûye lewra divê ez baş tê bigê çi çawanî bûye tu re em li serî baxivin ji ber ku lazim e ez heskem lazim e her hunermendeke yek dikare bêje a çima zarokê xwe berda çima zarokê xwe berda ew ne duyekî baş e çima li vir de stran got ew jinekî ne baş e lê em nizanin çi çawanî bûye îro hîna di nav civaka me da jî îro hîna di nav civaka me da jî gelek kes dibêje şerme eybe ew çi ye tu strana dibêjî yanî min gelekî guhê xwe jî bihîstiye ez dibînim jî hîna jî heye ew astengî evîn xan ne tenê yanî xelas bûye em binêr dibêjin dewrê çi wextê ne devrên 2024 danin hîna jî hinek care ew qas malbatê wisa ew hene oldar hene her çi qas pêşî dengê zarokê wan xweş bin
نه تنه ji bo keçikan ji bo xortan jî dibêjin şerme eybe tiştên wekû sewsa timî astengî derdixin ji ber wê çendê jî ez rêz digirim ji bo Ayşeşan bi rastî jî xanimeke gelek hêja ye hunermendeke nemir e di nav civaka Kurda da di nav hunera Kurdî de bi rastî jî dengek yekemîn e em dibêjin cîgera xwe qîza xwe dû xwe hiştiye dûçûye lê ew jî wek ji bo wê cîgera wê bû eşqa wê bû huner jî ji bo wê wek zarokek bû ha ji ber wê çendê bi rêya bernama te min xwest ku ez çend wisa peyvan bînim bi bîr bînim xençkir dîsa jî bêjim yên wek mamoste nirxê me ye ku hêj tenduristiyê baş e divê em dîsa piştgirî bikin lê yek wek Ayşeşan ku nirxek me ye em nikarin tiştekî jê rabikin ji ber ku me nekariye em tiştekî jê rabikin ew jî mixabin neke em stranekî dawî ji te bihîzin wextê te jî negirin canan serçavê min strana min ya diyarî strana mamoste Kazo ye ez heskem ew ê jî ji bo şopînerên te ew kesên ku aniha me temaşe dikin diyarî dikim ji bo wan e eyvah eyvah ey dünyayê şu dünya ki bevefayê eyvah eyvah ey dünyayê şu dünya ki bevefayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê avam ekse çıka khoşte kembera zeyr vel feşte avam ekse çıka khoşte kembera zeyr vel feşte delalamın dilberine jicigeri khina reşte delalamın dilberine jicigeri khina reşte eyvah eyvah ey dünyayê çı dünya ki bevefayê eyvah eyvah ey dünyayê çı dünya ki bevefayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê Cayim ekse cotkanine hemi gulu beybune avam ekse cotkanine hemu gulu beybune delalamın dilberine jicigeri khina reşte delalamın dilberine jicigeri khina reşte eyvah eyvah ey dünyayê çı dünya ki bevefayê eyvah eyvah ey dünyayê çı dünya ki bevefayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê emri çoyi cardinayê Peki teyran ve dünyayê Can و هم دیسا جی جبر ویسترانه دیسا سلاوی گرم بو مامستا جی بشینن رضا gelek spas dikim ji bo pêno savê Erê sed canan xwazê ew jî digelme bûye lê em bêjin carekî din Rezan can
gelek spas kimiş bu te çiqas xweşe ku min te nas kir çiqas xweşe ku tu hunermendek gelek hêjayî çiqas xweşe ku gava ku me got em bername çekin tu qet napirsî kengê çawa dibêjî erê evî hunermendî li gor min ev e ne ku ji ber planaveyê min ji ber ku welatê me bin dest e cî tune ku hunermend xewsa mazim bikin qure bikin bêjin na dijîtal nabe li wir nabe divê bibe ev kenal tu li gor min tu hunermendî li gor gelek kesan tu hunermendî Azîzî mafê tu hunermendan tune ye ku wisa xwe bi tenê wisa xwe ji civaka xwe bilindtir bibîne dikin herwa ez vêya jî rast bikim rêzan can ez vêya jî rast bikim ne ku tenê tu gelek kes henin ku wisa wek hêvda jî îro wek roken jî îro yani ez mabesta min ev e ku yên ku wisa piçûk nebînin ku bêjin no divir dernekim ez tijî me ez te gelekî baş vam dikim lê ez her tim dibêjim yani min ew ji bavê xwe dît bavê min bi zarokara zarokê bi biçûkara biçûkê bi mezinara mezine tu cara ew qas binê di nav civaka Kurdan da hatiye naskirin lê tu caran xwe wisa bilind nedîtiye min jî ew ji bavê xwe girtiye ez jî dibêjim wek bangawaziyeke ji bo hemû hunermendên Kurd bila xwe ji gel bilindtir nebînin ji civak bilindtir nebînin ji ber ku ew kesê ku rêzan guhdarî dike şopînerê rêzan e kesên ku me guhdarî dike civaka me ye wekî civaka biyaniyan kê dengê rêzanên dizane an jî kê rêzan nas dike eger rêzan be bi rêya şopînerê xwe bi rêya hezkiriyê xwe bi rêya guhdarwanê xwe rêzan bûye ji ber wê çandê jî mafê rêzanê tune ye ku xwe bilind bike li ser hezkiriyê xwe li ser civaka xwe li ser şopînerê xwe ji ber wê çandê jî dubare ez spas dikim ji bo te tu xuşkek hêjayî nazdarî û serkeftî ji bo min bi rastî baş e ku min te nas kiriye hêvî dikim ku demeke nêz de em wisa rû bi rû hevdû bibînin civakeke wisa xweş dîvaneke xweş em dayînin hevdû wisa bernameke xweş çê bikin dubare spas ji bo te ji bo ketkarên tembûra mîtrayî û em dibêj du rojê me maye ji bo sala nû ez sala nû da sersala hemû Kurdên cîhanê bi dil û can pîroz dikim taybet ji bo her çarparçeyê Kurdistanê divê sala nû da aşitî dixwazim yekbûn dixwazim û her wisa aramî dixwazim divan daviyên salan da bi rastî em gelekî salên baş wisa geş derbas nakin lê em bê hêvînînin em hêvî dikin ku sala 2024 û taybet bibe sala her çarparçeyê Kurdistanê her çarparçeyê ku Kurd dijîn wê derê bila ew ferq û cudatiyê êdî di nav me da derêxînin hemû bibin yek dest bidin yek li ser welateke azad li ser axeke pîroz em bi hev re pêk vebijîn sersala we û ya hezkiriyê we yê şopînerê we û sersola hemû gelê xwe bi dil û can pîroz dikim canam gelek spas canım gelek spas ji bo gotinên te ji bo dengên te ji bo hestên te û tika dikim silav ji bo mamoste baş e ser çavê min ser serê min dubare rêz û silav dem baş ji we re dem baş ji bo guhdarwanên hêja temaşevanên hêja sersal pîroz gelek spas sersal pîroz بخير هاتي تاكي فيصل شوي بخير دبي باش شواني باشي باش اسفاس لا والله انا باش بس نخوشم لي باشم نا تيرو دقو از نخوش ما كيف ترجيده ها برامج تبسكتي كيف تاتيه سلام كيف فيصل قلت لي خديجه بله از بری بیجم ایوار باش تماشاوانین هیجا بری هر چتی از سرسال هفکاری خو
evîn tetwan û mêvanên wê giştî pîroz dikim. Bi navê xwe ew hemû karmendên çarpel medyayê sersala mêvan û temeşevanên ku heta niha me tenê nehiştine û hemû Kurdistaniyan pîroz dikim. Ji bo wê hemû salek xweş û aramî dixwazim. Hêvî dikim sala 2024 bibe sala azadiya Kurdan, bila her tişt gor dilê we be. û ez dixwazim mesajek bidim bi îzna te xwişka Evîn Xan. Temeşefanan ez daxwaz dikim ku heta ji wan hat bira bi YouTube'ê takîb bikin, bibin endamê YouTube'ê ne tişkî zehmet te tenê tu dibî abone tik-tikî û paşê her carî wextek program çêdibit direkt tê ser hesabê we û bi îmajê vîdeo a YouTube'ê jî pir qalîte ye. Çêtir ez dibêjim, bixwast ez viya jî bêjim û heta ji wan hat bişopînin û like bikin, yani biecibînin û parve bikin. Ji ber ku wextek hat şopandin hat jî parvekirin algoritma wek Facebookê, yani tê guhertin digêje gelek însana. Bixwaz ez bi vê münasebetî viya jî bêjim. Belê. Gelek spas. Lê kat piçekî ser mijara komîteya çarpel medya jî piçekî biaxife. Erê. Ez jî yek ji wan ê destpêkê de belê. Ez jî yek ji wan ê destpêkê teknîkerê çarpel medya bûm. Ez yek ji wan çarpel medya bûm. Dizanim. Ji ber karê min ji ber karê min din jî heye, yani ez karê ticaretê jî dikim. Diheb teknîkerê me hêja hat û pir baş dimeşînin. Bi saya wan bi qelîta çarpel medya jî bilind bû. Mala wan ava bi hezar carî spas ji wan dikim. Sed cara. Em dixwazin pêştir bibin. İnşallah em ê hêvî dikim rojekê em ê televizyona xwe êdî nebser dijital bi şiklekî girseyî li Kurdistanê pîroz bikin sersalan xwe û li wir biweşînin, ew ê hîn baştir be. Aha. Haya mijêtine wek karkerekî çarpel medyayê lê Na me wek daxwaz me kir, wek daxwaz. Erê. Belê. Ser te got ez karê bazirgeriyê bikim lê ka yek ji wan girîngtirîn ev e ku tu çi dikî? Ez biçek behsa xweş bikim dixwazî. Ez eslê xwe dêrikî me, dêrika Çaymazî, bes ez Diyarbekir mezûn bûme. Min üniversite jî bazirgeriyê dikim lê bazirgeriyê yani ticaret ez şerab difiruşim. Ez werê bêjim. Şeraba Kurdistanê ez bela dikim, xwediyê şeraba Kurdistanê ezim. Ez nexwaz ez bêjim reklama xwe çê bikim min Kurtî got ez bazirganî dikim. Yani ticaretê. Azadî. Bername de azadî. Erê. Yani mira ez werê bêjim. Tu zanî ev ne ku reklam e. Erê tam karê min e. Ez vî karî dikim. Lê bi sernavî Kurdistanê ew balkêşe. Belê. Erê. Yani ji xwe logoya me Kurdistan û Kurdistanê du marka ye. Bi her da jî ez bela dikim. Erê. Dengê te nehatî vê dawiyê. Pardon. Serkeftin. Spas gelek spas. Sağ bî. Her bir. Gekî Faysal gelek spas dikim û em dor bidin mêvanên xwendê rêzê da ku kî ye? Ozan. Me tahmin e. Yasemin Can. Dengi de tüne Yasemin. Vah. Ket stresi. Ket stresi. Ozan Can bawarım pirsgirek dengê Yasemin de heye. Heta ku ew wisa pirsgirekê çareser bike. Em pelda bînin ser ekranê ku li vir be.
نام ده کی آمده؟ جبلی یاسمین کس آمده نه؟ که عرفان نه آمده یا؟ برنامه وهذا وصاده به هجا جان باپیر جی باورم نه آمده یا؟ باشم کلیبه که داین سر اکرانی اوزان تشتکی بکن ایوار باشه بین خان قوت بشترا گلکس باست کن چوانی پیروز به باشه وصا بستريسي يعني وصا براحتي اركب اد بيجم كي ريزي دايا نا او لبرنا او لبرنا امي حاول بدن قريجين خو قريجا خو يا بيسوسي يا دلاير الشمت روبار ديجله وخابور دبردم براهره واو لك فلسفي كي حاجه تشوي والله اوین خان پاندمی در باز بو از نخواش نکتم 3 ساله لی سال خویای بشکی 2-3 هفته از نخواش کتم این آجی تام باش نبوم یعنی لی وکیدن باشه در باز هر بجیتر قوت بشترا بله هیوید کم سالا 24 دگل هندک تشتین باش بخورا بیند گل خوشی و نخوشی ها لیبرا خوشین منج نخوشین ما پرتر بین هیوین ما خورد بین زخم بین که امکار بین بگیشن داخوازی خود آرمان جا خویانی بله هیوین ما حموجی و صایب راسی بله کب چیکی قالی خواب که تکی بله قالی خواب که حجی کیه لکی دیجی چیت که والله سبزم وارد که مینا گل که بش هر کس من است که امزارم چی نمیشنن یعنی بخیرا سوشال مدیا امزار یعنی باست که یعنی از اوکی برپسی رادیو آشتیمه وقت زانم برنامه شد که من 33 سال لسر پشت میکروفون قارقارمه لی نزانم شخاصا دنگ ما گشتیه گهدار و تماشوان ها لی امه نازی هم قارقارت کن حتی که هم بگیجن آرمان جا خویانیم از هم هیدیه دیتن داویا سالی لی تنی از دخوازم هیوی که کم جمعی رخستن این ما این که وشان این جواکیت کن بکار مدیا اراده بن گرانی بدن سر زمان کرده یعنی ام سالا 24 بکن سالا گشت بون زمان کرده یعنی هیوید کم هر کس عالی خوبه حول بده که زمان کردی به زمانه که پره جوره یعنی قیمت او به یعنی کس شرمه نکه که زمان کردی به قیمت یعنی راستی هر چقاسا او بزید انزانن لانیورسیتا ستوکولم لیکولی نکی کریه او زاروک که به ده زمان زانن زمان 3 زودتر فردمن 3 زانن 4 زودتر فردمن یعنی تنها لیمزه که مثلا زارو که خو از او کم 5 زمان باش زانن یعنی ابجی تیوی معنی که جبر که ده زمانی که ماسی حتی دست به دبستان اتکن ده زمان زانن زمان مال کردی دبستان جی زانن سویدی پاش دست بید کرد به انگلیزی زمان که دن زمان که مدرن هست بجیرن انگلیزی بیاز اسپانی بیازی فرانسی بیازی زمان که دن روسی وانا فرد بن یعنی اشخاص زمان جندرماجی تبخوازی نخوازی چون ولات اینه فرد بن یعنی او جی جوان را او یعنی بخوازی
نخوازی او دبه یعنی جوان را او جی او ته انترسانته فیر دبن یعنی لی از هیوید که من کاربن گرانی بدن سر زمان ریخستنین ما سازین من زمان تایبتی حس کرد خباته که ایجاد که ریخستنین دن پشگری دن وان ریخستنین ما نتوی یه سفیل سازین دن جیان هم سپاسیاوان هم یاد کن لی که زیده تر هم بینن اکتیف چالا که راستی حس کرده سپاسیاوان کم هیوید کم هر بردوان بند بیواره دا و سازین دیاسپورا زی حول همچه سپاسی دکن لیبراسی تو وقت کردک درو ولات چا اصلا دبینی یعنی چا دبیجی اری یعنی تو تنید به ریا دیجیتالی دبینی که حس کرد چید که تو روبرو نبینی نوستا رو بگو من هر کس آلی خود خباتت که یعنی کرشن زمان کردی ددن او دکن لی حس کرد چه گمان تداتنه که باشترین یعنی الگورا خواهد بجم بلکه شاش بمجی دوار حقوقی دا حولدان ویهنه که او کجبو که که صبحی مروفک حقوق ناسه پاریزره رین اوی من یعنی قلبه که پچوک جی ببینه دوی واره دا تخوازه او که یعنی دا پیش از لوماد بجم یعنی دوار فکرنا زمان دا قرش و تشتیوا دا بگو من مثلا بجن وقت با اسماعیل بشیشه کرتکاف هیا ریخستنی دن هنه تفگرین زمان پر هنه یعنی پارتی ریخستنی دن جی هنه که الگورا او کتکن ادزانم پاکرد جی خبات وان این زمان هنه بلکه پارتیا ولات پارزن کردستان او جی خبات وان و تشتیوان هنه یعنی هر کسی آلی خوب خبات که یعنی لی تشتی که مخواست از بجن دوار حقوقی دا حس کرد خباتی وی برپشاغن لوم از بجن یعنی بله تو گشتم گلکس فاش بگود نیده براسی سپاس خوشه از بیرو تو گلک نساقی دی از وقتی تا نگرم براسی بوی آوای از سال نو یا 24 لهمی تماشاوان این چارپل مدیا و کسی که گوداری آمد که همیا پیروست کن دستخوشی چارپل مدیا جید کم هیوی دارم هر سرکفتی بگومان هر سازی و ریخستنین مد قادا خدا الگور طاقت و شیان خود حول دادن زمان کردی پیش بدن و پیشگیری میدنی گلک سپاس کن سرکفتن جورت خوازم امین خان هر سرکفتی بید همجی گلک سپاس کن و همجی سرکفتن خوازن جبو تا و جبو رادیو اشتی گلک سپاس هر بشی کامبینر دی وکی به سرکرانه فردخانات دنگ Merhaba. Eyvallah baş. Dengimdi. اره گلک باشته چای باشی Başım gelek spas. Hunçoğanın. همجی باشین گلک سپاس متا واسیانت حتی وی دمیان پرسکرک هبو دی اینترنتی داکو Psikerek tine bu. Ne psikerek kan tine bu. dezin çao denkte navsa Ere denkti. من پرداخان بجن برنامه کی کرد آیدل بجن استاد دنگه کی خوش استاد دنگه کی کردواری من بهیست لارا متى شوپاند درشده کرد آیدل این دناسن بارم کرد آیدل باشوری هات چکرین کو برنامه کی کو خواستن کو دنگین خوشترین بکنی یکم اجار لی ام تا جتا بهیزن فرمو فردا کیه از زانم گلک چارکوانه
شانۆگەرە سرانبێژە فەرمو gelek spas ji bo şîroveyê we. Dengem tê newsa? Baş e. Ez pelda bal li Batmanê dijîm. Bi estê xwe jî ji Batmanê me. Arastî ez xewek stranbêjekî lanse nakim. Carna strana dibêjim. Şanogerim ya rastî lîstikvanim. Karê lîstikvaniyê dikim li Batmanê. û ev demeke dirêj e vî karî dikim. Niha jî li Batmanê gelek di hêla şanoya Kurdî de gelek çalak e û gelek kêfxweşim ji vê yekê. Me dîwan akademî vekir. Mekteba dibistana şanoyê bi Kurdî ku hemû perwerdehiyê wî sedî sed Kurdî ne. Ez koordînatorê wê derê me jî heman demê de û heman demê jî lîstikvanî dikim. Gelek spas. Pir çalakiyên xweş bi rastî. Pir çalakiyên xweş. Ez te dê dikim ku tu dibêje ez xewek stranbêj. Nabînim lê dengê te xweş e. Tu nikarî vî jî dûr bikevî. Erê ya rastî lîstikvanî biborin. Lîstikvanî ji bo te girêktirîn e ez zanim. Erê. Lê ji bo lîstikvaniyê jî stranbêjî jî girîng e. Yani bihîstina deng û rîtîm û ji xwe lîstikvan dibe gelek reza be. Hewce ye ji xwe. Ecem em gudarî stranekê fikiriye. Stran carna dengê te qut dibe ez nizanim çima. Em dikarin gudarî stranekê te bikin. Stran tu bêjî stranek. Bêjim. Wêlî biha wêlî bilo hesen û wêlî wêlî biha wêlî bilo kurmalo wêlî rakeb şeşxanê bilo da keve gelî rakeb şeşxanê bilo da keve gelî wêlî biha wêlî bilo hesen û wêlî hesik zavaye bilo dotmam berdêlî. Strana Hesen û wêlî min got. Her bijî deng xweş. Heda xan ji xwe min wisa me pevra axaftiye me gotiye me bernameyekê taybet li ser em bêjin saetekî demjimêrek li ser te li ser karên te em ê wisa bi detayî bernameyekê çê bikin. Min dixwaz wisa ku tu bê li vir em te naz bikin ew kesên ku te naz neke bila naz bikin. Dengê te gelek xweş e û karên te jî gelek xweş e. Her serkeftin dixwazim. Gelek spas. Zor spas. Kêfxweş bûm bi nasîna we vê bernamê. Her serkeftin bin hûn jî. Sersala we pîroz be. Bi hêviya Gotnê te ji bo sersalê çi ye? Her sersal gor xwe xwedî yani hêviyên nû têne. Ew jî hinek tiştekî baş e ji bo motîveyê û her sersal hêvî dikim ji bo me Kurdan salek baştir be serkeftîtir be û giş bi huner be bi zimanê xwe be bi Kurdî be her geş be zimanê Kurdî.
خواستین هستین گلک خوش هر بیجیتن گلک سپاس جمعه دلال جباتمانی هر بیجی الخوا باش بنرن ایوار باش تجی گلک سپاس کن اجار اوزان بارم رازا خان ایوار باش و تجی چوی ساقبی گلک سپاس تو چوی اوین خان شباش لبراسی از لدنرم دادیم رئیس چکر بی پیلان چکر بی وصا یک دو سه اف دو ولوردا درکه هیچ ناجی هیجا جان باپر دیجا چما از وقتی من هاتیه لی قمره خواه گردیه از چاوی بینم سرکی گفت انت آنونس کرد کی دوره ده کی کاری وره باش سلاو ریز اوین خان جته و میوانته و همو تماشوان آن سلاو ریز و اوین خان براستی دست خوش برنامه خوش بله گلک سپاس کم روزا خان جی اوسا پیشکشوانه که جی چارپل مدیایه او ده کمیتاف چارپل مدیای داجی بله ام هفکاری هبن اوین خان ام هفکاری هبن بگم بله دست خوش براستی برنامه گلکی خوش بود والله تستغرب وقت تجي از بجم تبخير هاتي بشون ده چارپل مدیا مهنه کی نافبر دابوی چند ماها ام دی سوا مدرس بک بیم برنامه خبره بدبن سرکفتن جمع همو یاره هر وها از بله سرسالا تا و میوانان و همو تماشوانان پیروز دکم سالکنو بخوشی و شادی هیوی دکم و هر وها از لسرناوی وک ریوبریا چارپل مدیا لسرناوی ریوبریا چارپل مدیا و همو کارمندین چارپل مدیای سرسالا میوانان اوین خان و تماشوانان جدلو جان پیروز دکم همو وک حواله مجی گوتن همو کسیم که حتی نها ما دی چارپل مدیا دبتنی نهشتنه لما گهدار کرن ما تماشا کرنه برنامه ما شیروه کرنه پشگریا ما کرنه سپاسیاوان دکم سرسالان پیروز دکم جدلو جان اوین خان نزانم مگهدار کر گلک میوانا هستن دلی من گوتن دواره زمان کردی ده دواره پاراستنا زمان کردی ده هر بگمان هویه مجی جی سالانو هن وک همو کسان وک میوانا جی بحث کرن خوازم اینه که چند گوتن al سر سالا 2023 بیجم جارنام دبیجن زود در باس بو براستی ما چاوی خواگر تو وکر وکو در باس بو لبره گره گرانجی بو سال 2023 عرض هجک ما در باس کر نویه ولات ما ویران بو گله کسان دلاله بردلین خوان دا کرن مالیوان ویران بون خمگینیا وان پار ودکم هیویدارم سالانو بهتر آلیکاری پشگیری بکه خمگینیا من پار ودکم هر وها ده سال 2023 ده گلی کرد وک سال امبری جیج بو مافین خوین روا تکوشینا خویا نتوی دوماندن خوازموی بیجم لباشور کردستان هیویا هیزن کردستانی یک رزیا خواه پیک بینن هنگاوین هیوی گشکرین ام بیجن آویتن هر وها دگل ایریشن ترکیه دناف برچیبون و به امکانیان ده روش آوای کردستان سالکدن در باسکر مخابن دواره یک ریزی و هفکاریه ده هزین کردستانی گاوه امبیجن هیوی بخش نا آویتن پیلا
جن جیان آزادی دبن زوردستیا دیکتاتوریا اسلامیستان ده سال 2023 ده جی بردوام بو لیز باورم اف پیل وک کوزن ولکانه دبن آخراجلاتا کردستان ده دکله لکی سودا ماخوا دگره ام دیسا بیجن بجی برخدانا جن جیان آزادی وک هوی بلیم لباکوری کردستان جی دواره سیاسی ده تگاوین بربچاو مخاب نهاتن آویتن لی تفگره لزمان خواه و ناسنامه خواه خودی درکتن از باورم خورد دبه اف تفگر هیوی گشت هیله گاوه کدن جی که هیوی بخشه او که دو هزین کردستان باکر پاک و تفگر هزین خواه یک کرن و پارتیا ولات پارێزên Kurdistanê da mezrandin bi vê gavê hêviya yekrêzî yekîtî û bi hev re karkirina ku di nav Kurdan de gelekî lawaz e bawerim geş kirin em bêjin hêvî herdem heye tiştê ku ez dixwazim têbîniyek min ku bala min kişandiye evîn xan ku hinekî li zora min dihere û ez dixwazim bi temaşevanan re parve bikim bi Kurd û Kurdistaniyan re parve bikim parvekirina vîdeoyên Kurdî, dengbêjên Kurdî, bernameyên Kurdî, parvekirina wan bi sernivîsan Tirkî pir bala min dikişîne û midêşîne. Şaşneyê famkirin tu carî ez bawer nakim ne ez û ne tu Kurd li dij tu zimanên din bin, li dij tu kulturên din bin. Lêbelê çima wextê ku em ji xwe hez bikin, ji zimanê xwe hez bikin, ji çanda xwe hez bikin û bixwazin biparêzin, çima wek dijberiya zimanê din were famkirin gerek ne wabe. Ez hêvî dikim ku û hêvîdarim bi rastî ku hişmendiya parastina zimanê dayîkê û rêzgirtina zimanê dayîkê li ba Kurdan di sala nû de geştir bibe ya jî em bêjin geş bibe. Hêviya min ew e ez wê hêvî dikim yani temeniyê minî ji sala nû ji 2024 ev e yani ez bêhtir mixwast ez ser veya bisekinim. Her wiha sala nû bêguman li hemû kesan lê taybet her kes ê xwe dibêje li Kurd û Kurdistaniyan pîroz be, li Kurd û Kurdistaniyên li hawirdorê cîhanê li diasporayê pîroz be, em Kurdên li dervî welat dijîn. Wekî din ez bawerim ez temeniyê sala nû hergav me re tiştê xweş û baş dixwaze. Ez hêvîdarim ku sala 2024 di warê netewî, di warê mafên jinan de bibe saleke xweş û geş ji bo me hemûyan. Hêvîdarim em li ser sozên xwe yê sersalên bisekinin. Gelek cara em dibêjin ez ê îsal sozekê bidim xwe ez ê veya bikim. Em wan sozê xwe pêk bînin û têk nebin. Daxwaziya min ew e. Belê. Gelek spas bu gotinê te daxwazên te gelek ku zelal û xweş û kurdewarî di aliyê zimanê de rastî îdî wisa ev mijar îdî wisa mezin bûye ku divê bawerim dîsa ez ê bername çend caran bernameyek ser zimanê Kurdî kiriye ez dîsa bikim. Divê em dikarin bi hev re çê bikin. Divê em li ser bisekinim rastî yani yani piçûk jî bibe hinek tişt çê dibin. Divê wan tiştê piçûk jî bikirin bernedin. Em ku kesên derveyê welat. Ji ber ku em derveyê welat dikarin wisa bêjin tu çima wat kê tu çima wat kê wisa nine. Jiyanê wan li wir tiştekî cuda ye lê bi ev mijarekî gelekî ez dikarim mezine
هجای مجارك مزن هجای از دکار ما بجم ام کرد و کردستانی لدر وی ولاد دکارن تنه هیوی بکن داخواز بکن تبینیه خو بجن ام لدر ونه ام دکارن نه روزا خان ام در وی ولا ام در وی ولا تره نکه دیتنه هیوی بکن نزانم داخوازی بکن نه ام شتکی بکن بجن و بکن بله بله بیجن و بکن بینن دیر بینن و که آنها مخواست از بیجم مثلا پارو کرنا ویدیو یان گلک جراز دخوازم هم ویدیو یا پارو بکم از نرم سرنویسک به ترکیه از دبم وک شریکه وی از خوازم ویدیو پارو بکم لیاز نخوازم وی تکستا به ترکی پارو بکم او تکست دبی بلا سر مرو مخواست از دسر وی نکی بسکنم یادن دخوازم جی تماشاوان چارپل مدیار بیجم که تلویزیونک هرچی قص هفکرم اوین جیزان ام یعنی برخواد دین ام کارو خبات دی چارپل مدیار دکن و ام برنامه چه دکن لی تلویزیونک به تماشاوان خواه مزنده به تماشاوان خواه هیه ام سپاسیا پیشگیری و دکن و ام دخوازن هم بهتر پیشگیری ما بکن حواله من که فیصل جی گوت گو دی یوتیوب ده ما بشوپینن اجید خوازم بنو خط بکم دی یوتیوب ده ما بشوپینن و ببین اندام که فداوی بهتر لچارپر مدیا به مزنتر به خورتر به جنهاد سپاسیا و دکم جواب پیشگیری و تماشاوان چارپر مدیا و گلک سپاس اوین خانج بوه برنامه سالات پیروز به و سالا تماشاوانان و کردستانیان لهاویردار جیهانی و لکردستانی هر چرالی کردستانی جدلجان پیروز دکم هم شاهیا و شادیا و هم خمگینیا و پار و دکم همو کردستانی گلک سپاس تنک چو بس اوین خاندنگی تنای ببار باش اوین خان دنگ تنینه ما خوابن دنگ تنینه هم چوا گفت گل گل هب بکن اگر دنگ تنبه دنگ منایه آنها چه بو باش آها بخیر هاتی چوی ببار باش سرسالا و همو کارمند بوارا کار دکن و همو میبانن بشداری پروگرام تبوی پیروز به البته سرسالا ما کردان نوروزه لی ام به سرساله جی پیروز دکن و ام هیوید کن براستی سالا 2024 سالا آشتی و آرامی به جبوی جیهان تبدا و به تایبتی جبوی کرد و کردستانه جبوی بگن آرمانج خواه و ام بهبرا دسیا ولاتکی سربخوا و آزاد را بش گلک سپاش و گوت نیتن گلک وقت در براسی هر بجی دکا ام بچکی تناس بکن از تناس دکم لی او کسین بینرین ما کو تناس نکن بلا پیتر تناس بکن از زن گوتو گلک تشتین هیجا چید که تو هلبستوانی تو رومان نویسی تو سینما چکری لی دوی تو کار خدا وصا قال بکی فرمون بله نابم جانا اش خلق کوبانی من لأوستریا لوین دجیم براستی سر 3 سالی و هین بهتر از مجولی وجه کردی دبم هم رومان هم هلبست هر وها من سالن درش کارن راگهاندنه کری هم بیجن رادیو تلفزیون روزنامه افکارانشی من هر وها کرنه و ده کار سینما داشی از نابشم یعنی متشنه گلک باش کرنه لی ده پاشیلا مدا 7 فیلم هنه ده فیلم دستانی 5 کرد
هر وها پیشبری ما ام آماده کاریا فیستیوالا کوبانی یا دوره پینجان دکن هر بخوا مو هنک حوال ما دام زراندیه سال به سال آلمانیا مهانه هان دا هم چید کن شخص سالا بوری یادیگاری بود جبوی یالماز گونی ما فیلم وارگرتن در روژن جدایک بویدا و ما خلات خواه بلاف کرن در روژا کوکوش کریدا هر وقت خواستم اینکه سر سینما و وجه کردی برنگه که گشتی یعنی دیمنا وجه کردی چه دبره و هر وقت سینما کردی چه دبره از خواستم اینکه و اگر در فتحه به هم چند خلکان تبینی خواه بدم براستی که تدی ولاته که نسر بخو آزاده هر وقت هر تشتک دوی ولاتی دا نسر بخو آزاده روشا ما کردان دیاره و لبرچاوه جبروه که یعنی هر تم حولدان می شرمو کن جبر نبونا دامو دزگهن چاندی و هنری پیتویا ما گله کی به دامو دزگهان هیا جبوی که هم کاربن کاره کی هبش بکن کدامی که هم دبنجن سینما پیشسازی یعنی کاره کی صنعتکاری اگر که پرودسر تتنبن اگر کمپانی تتنبن و تچاوا او بکی جارنا مرو بدگره تشنه دیرو که جی براستی آموزگاری و شیرتن باش شیرات که اگر یک توزیکا خویبون بخونه 1928 دا یک خالبند دنوه دیده هاته و دیار کرن دگوت سینما کردی چه بکن یا سینما را ام دوز خواب جهان بده ناس کرد لدناب جواب کمادا برواجای و براستی اگر کتشتا کی و سیر و مطمئی شد دبید تم کرن فیلم و تم کرن سینما لتبه یکی جی یعنی هنرمند باش دناب کردان دهنه در هنرین باش هنه اکتورین باش هنه گابن باش آویدنه دواری رومان ده جی هر وها یعنی رومان من یکی چارسنگ ده سال 10,000 دا بو البته پیشوی پرتوگی من هبون کومه پرتوگی که منی هلبسته هبو کردی بو هر وها و یک ده جی هبو بعربی از بیتری زمانه که از دنویسینم نتنه کردی بیتری زمانه که از دنویسینم اوجی ساده من مهنه یا من خواهی رازی کریه هر تمام گوتنا رسول حمزه توفت و دبیرو بالا مده جارجه پرسین گوت کسی که آفاری چما بروسی و آفاری دنویسینی وی گوت اگر که ده هست بیته هبند هر دوکان به هفته تخی اربانه ویتی بلستر بگه جی خواه و هست بیته ناستن براستی که اگر مروفت کاره بهتری زمانه که بنویسینه بخونه از دویم و باشتر به رومان مجی هر وها لسر روشامانه یعنی رومان چیه بخواه نیلکه که مریکه که روش و جواکا ما دیده دیار کرن لسر اوینه ما رومان نویسندی هر وها لسر جنگی ما نویسندی سر جارنا پولیتیک کنوانی اوجی در باسی مجارن رومان ما بونه هر وها هلبست ما از دبینم یا دبی که از شاش بم لی به دیتنا من ده چاب مدا از دبیم جیان هر تم دناف هب دای به اوینا خواه به جنگ خواه به پولیتیکا خواه به حسکرنا خواه به هیوی داخازن همو مجارت کبن ناف هفته نماد کنی و مجاره که دل بجری بجی اف تنش بوی اوین از دنویسیم یا از تنش بوی جنگی دنویسیم یا تنش بوی روشا کسان یه درونی دنویسیم تشتکی وصا از نابینم کرداسیت خواستم از واتشتانم بجم اگر پرسیته هبن از آمانه هيا دو فرصي من هيا ياك شون أوا كو الزانم كنتنا جالك جنابي تا جالك مجولش بر كنت رومانك دنبسيني لورا توصاخ جتورا جوات دور كريه
دیسا جی تخوازم بینرین ما تب باشی کارین تب ببینن بزانن به چه آواید کارن تکیلداری بتا دارن یعنی چه آواید کارین تب ببینن هم بیجن کارین تا نوک برای سری ده حتی ویگاوی لکیت کارین ببینن او یک bir neke ya diyemin az işte bepirsim ve kurdaki ji rojavayê de çawa dibînî ku rewşa bakur ji wek me çend caran axaft îşev ez ê dîsa wî mijarê bînim ser zimanê Kurdên bakurê ku Tirkî wisa ketiyen nav damarê me de ku zimanê Kurdî wisa onda biye li ez dibînim ku Kurdên Rojavayê jî êdî wisa bûye bi Erebî bikartînin tu çi dibêjî ser vê mijarê Bel yani rewşa welatekî dagirkirî heger Rojava be ya Rojhilat be ya Başûr Başûr ta radeyekê tiştê wan baş in destkeftîne wan baş hene xwe rêva dibin dibistanên xwe xwendina xwe perwerdeya xwe bi zimanê Kurdî dikin lê her sê parçeyê din hinkî rewş cuda ye demek welatek tê dagirkirin helbete yani pêra asimilasyon jî tê pêra pişaftin tê yek ji bo ku tu milletekî ji koka wî ji çanda wî ji tora wî ji wêjeya wî dûr bixî di zimanê xwe din davêjî ser û didî pêşin hin di zimanê wî ji wî didizî carna yani rastî rewşekî ez dibînim rewşekî ne tanduristî ye û rewşekî xerab e demê te rastî Kurdekî werî ew Kurda şerm bike bi zimanê xwe zikmakî biaxife û gelek caran jî wa çêbî baş tê barê min ku em ji zarokbûn carna me peyvên Erebî ji kolanê danîn peyvên biyanî me danîn bikar danîn dayîkê me wana digotin çi digo ma tu ji ber zimanê xwe ve şerm dikî ma zimanê te nîne ku tu bi zimanê xwe deng bikî lê me xabe berbaca wê birastî xelkekî me hê ta kesê hene ku li Ewropa dijîn wê bêje çi yani kesê li Ewropa dijîn benim babam Türk anam babam Kurd anam Kurd ben Kürtçe bilmiyorum başa çima Kürtçe bilmiyor musun he ku dayıka te Kurd û babê te Kurd tu Kurdî nizanî tamam asimilasyon hat û nizam kê hat li welatek wek Ewropa heger li Swêd bî yan li Denîmark bî ma kesek heye kontrolê ser te û zimanê te zikmakî bikî di li vê derê dîsa tu wî zimanê bikartînî vatê tu bi zimanê xwe neşehnazî yani em bêjin xîreta te û hezkirina te ji bo zimanê te tune heger ku em nedijî her zimanekî ne dinyada ji ber ez baş dizanim çar zimana ez baş dizanim Farsî, Tirkî, Kurdî û Erebî heger ku ez pîvanekê dikim di navberî zimanê me û zimanê cîranê me de ez dibînim ku zimanê me zimanekî gelekî dewlemend e her peyvekê herîkê çar navê xwe hene nevek zimanê Tirkî carê ji te re dibe acî ma tu nizanî acî ku da acî ye aya teala aya tûja aya êşe te geşt pastam ne dawî û ez êdî wextê te jî negirim sêva me got me bersiva pirsa dawî da ma pêşî neda min jî derê çiwal ji bin vavekir Elê de her li vir di nivîsan te digot ez kengî amade me lê kameraya te girtî te kamerayê xwe venekiriwe baş xem nake ez ji bo wê nabêjim ji bo ku kes karibe berhemên me bixwîne yan filmên me bibîne dengê te direng hat erê fehm kir yani ji bo ku her kes karibe berhemê me bixwîne yan em bêjin filmên me bişopîne
براستی تا کارێکی گەلێکی باش کرد کۆمەلێک مرۆڤên hêjiya em pêtviya me bo kesan jî yani her kes di warî xwe de pospor û zanan e em dikarin ha yani yekser li ser WhatsAppê têkiliyan bi hevdira bikin karێkî gelekî baş e birastî kes ne jê derketin xwedî çapxanan e em ji pêtviya me bi çapxana heye pirtûkê xwe em çap bikin ev navgînekî gelekî baş e pirekî gelekî baş de ava kirî her wiha li ser ew e hene yani li ser rûpelên civakî hene ser em bijî malperên me hene li ser wan malperan dikarin bîtir me bişopînin Kurtasyon xas bêbêjim. Baş. Gelek baş. Tê geçtim. Gelek baş. Gelek spas dikim. Pirsê min gelek ji bo te heye lê divêm bernameyekê taybet çêkim biraz. Baş e em jî amade ne ez dubare silavê xwe ji bo te û ji bo hevkarên te rê dikim hemû mîvanên ku beşdara programê bûyî birastî cî şehnazî û serbilindî bûn her kesekî cî xwe da pospor bû ez jî gel xwe dibînim şagirtek ji wan hemiyan re û dixwazim bidim ser şopa wan û ser rêya wan bimeşim dubare sersala pîroz bê her şad û serfiraz û bextewar û serkeftî be. Her vêjî gelek spas ev jî daxwazî heman tiştê ji bo te dikim rastî serkeftin û wek min gotî tu niha mijûlê nivîsa bi romanekî em kelecanên ka bibînin ka tu li ser çi dinivîsî. Baş. Ta bigê dest. Baş. Dem baş. Ozan. Hûn ji min xeyîdîne. Wan nehîşt ku ez mamoste godarî bike wasa dinivîsan ca dibêje ez dawî mame ez li vir mame ez li wir mame. Etamîna hêja Yasemîn bi xêratî xwişka min e hêja Lale Şehîsî bi xêr. Navxêran da serçava. Ez dizanim Yasemîn amade bû lê Laleş Can wisa winda bû min ji wara serî de got bernameya wisa da mirov nizane çi dibe çawa dibe ev li wir çawa dibe binêr kekê îrfan winda ye hunermendekî me heye kekê îrfan winda ye ji min re gotiye ji min re peyam bişêne ez çawa bername zîndî de ji re peyam Ez buya gelek keniyan. Ez de peyama İrfan gelek keniyan. çawa ji re peyam bişêne bername zîndî de welhasıl hêvîdarim ku jî beşdar bibe wî jî dawiyê de bikin mêvan rastî tamîna hêja bi te dest pê bikin. Evîn ev 2 saet ez bendê me ew tiştê min amade kirdî ku ez bêjim me hemî ji bîr bîr. Bibûre me têcan. Tam 2 saet e rastî jî. Neyse em garîb ninin. Em garîb ninin ne em garîb ninin. Belê. Vara we xweş ez jî spas dikim ji bo ku we bernameyek wiha çêkiriye bi saya serê van bernameyan em nivîskarên xwe dinastin em derhênerê xwe dinastin hunermendê xwe dinastin rastî jî bernameyên bi vî ewayê gelek çêbûne di sosyal medyayê de ev jî pencereyek e ji bo Kurdên me loma kesekî me tunel me bexwedî ama ev pencereye hanê çêbûye gelek baş e yani ji bo Kurdan ji bo ku em hunermendên xwe hunerên xwe dinazin her hemû kesan evîn jî te jî ew kiriye mêvan îro spas ji te re jî spas çarpel medyayê re jî radyo aştî jî heman demê de ez wê jî tevê spasdariya xwe bikim. Belê evîn can dixwaziye ez çi bêjim? Dengê te nayê?
evin dengim te taze hat bele ere me tam nehêje ez zanim ku tu gelek karên çalakî dike yek ji wan ava ku tu çîrokan dinivîsînî çîrokan berhev dike çend pirtûkê te henin û wekî dawiye da çalakiyekî ku fuara pirtûkanî da jî pirtûkê te hebûn lê te nekarî pêştar bibî ji ber derfetên xwe lê tu dîsa te dest pê kiriye tu mamosteyê zimanê Kurdî dikî li ser wan tiştan em ji te bihîzin. Vegave polek min heye ji qasê heft heşt şagirdan pekte şagirtê me giş ciwanin keç û xurtin hin kes ji wan bijîşkin û mühendizin û hemşîre ne hemû xwedî pîşe ne û şagirtên zanîngeha ne mixabin wekî gava din mamoste gotî ew jî dibêjin em Amedî ne diya me bavê me Kurdin lê bes bi me ra Kurdî nepeyivîne em jî Kurdî nizanin em dixwazin Kurdî hîn bibin ev jî ji bo me şanaziyek e ku hani ciwanê me razbin û dema xwe nê wiha em bêjin teng da dema xwe didin ku tên dixwazin zimanê xwe hîn bibin ev jî belê ji bo me şanaziyek e evîn dîza dengê te çû ez ê dest bikim behsa xebatê xwe bikim ew çaq dixwazim balê bikişîn me ser folklora Kurdî wekî ku hûn jî dizanin folklora Kurdî pir dewlemend e gelek tiştên madî û manevî di nav xwe de dihewîne wekî ciloberk û wekî em bêjin xwarin vexwarin dewet rabûn rûniştin gelek tişt di nav xwe de dihewîne heman demê de jî zargotin di nav xwe de dihewîne min jî hewl da herêma Tetwanê hinek em bêjin kelepîrên Tetwan herêma Tetwanê min berhev kirin lîstikên zarokan û rojên taybet em bêjin wek salnameya gel yani wan deman em bêjin saet dem jimêr tunebûne wana bixwe wek em bêjin salê salan wek rojên taybet ji xwe re pîroz kirine û zanîne jî wextê xwe baş zanîne û hinek rojên taybet ji xwe re bijartine û wan rojan pîroz kirine ser wan me hinek nivîsîne pêşabûna zarokan û lîstikên zarokan û gotinên lihevanînok û zî gotinok nifir dua gotinên pîşiyan ewana çîrokên gelêrî ên dirêj ê ku şevên dirêj da ji me re digotin min wana gelek salan kom kirin em bêjin hema nîskê 10 salan ez bi wan vemam min wana kom kirin û ew jî serê ewil pirtûkekî bi navê Ecêbê Dunyayê ji weşanxaneya Avayê derket û piştî wî Ebas û Heblê ew jî çîrokek gelêrî ye weşanxana Nayê derket û piştî wî ew gotinên min hêjan behes kirin lîstik û em bêjin zargotina herêma Tetwanê bi navê pirtûkekî destegulek ji zargotina herêma Xerzanê Tetwan ew jî li Enstitûya Kelepûrê Kurdî Duhokê li başûr derket û piştî wî 20 çîrokên gelêrî carek caran çîrokên Kurdî ew jî ji weşanxana Darayê derket û piştî wî 10 varyant 10 çîrokên Mîrza Miheme ew jî 10 varyantên cuda ne ji weşanxana Nayê derket û niha jî 30 çîrokên min hene dosyayekî da
او جی ادبم قی بل هیویدارم واشانخانه نوبهار درکوه ام بو صاحبینه işte ku men ev qedandin min inca dest avête ser wêjeya zarokan ê nûjen bi teknîka întaqê mi çend çîrok nivîsîn yani çîrokek em bêjin navê bajarê Neşat e ev heft çîrokan pêk tê ew wan çîrokan da jî hani eşya dipeyivin yani top peyviye bisiklet peyviye yani wan eşyayan çîrokê ve dibêjin wek kesê devê seyemîn ew teknîka întaqê me bikaranîne û işte beriya wî jî ev çîrokên min ên min xwest hem teknîka întaqê ev jî wek rojnivîs çîrokê ve dibêje û him jî min xwest zarokên me navdarên xwe binasin min yekser Mesture Xanimê Erdelanî nivîse û helbestvanê me neherê ewil e em bijin wek jin û Ser Ehmedê Xanî û yek Ser Evdalê Zeynikê û yek Celadet Elî Bedirxan û yek jî Dewrêşê Evdê ye ewana xecê keçekî 13 salî ye bi ewayekî efsanî diçe ser dewra wan puara diyalog datine û bi wê ewayê zarok ew nas dikin yani gotinê min ser dixwazim yekê din jî bêjim xebatekî me din jî hebû laleş jî di nav vî xebatê de cî girtiye cara ewil em 20 jin komê hebîn jinên diasporayê Rojavayê Rojhilat biborin Rojhilat tune bû tê de Başûr Bakur 20 jin bi Kurdî çîrok nivîsîn ew 20 çîrok me nav pirtûkekî de berhev kir û ew jî ji weşanxana nayê derket ev jî cara ewil xebatekî wiha çêbû nav wêjeya Kurdî de cî girt yani jinên me nav wêjeya Kurdî de hespê xwe berzandin û serkeft çîrokên wan jî hemû serkeftî ne ez spasdarê wan im niha û ew xebatê xwe gelêrî jî ez bêjim çîrok û tiştê din jî ez spasdarê malbata xwe me rastî dotmamê min pir alîkariya min kirin xwîşka min pir destek da min û gelek malbata xwe me pir piştgirî girt û gelek tişt wan dotmamê min ji min re gotin edalet û eyze û Süreya û xwîşka min Nesrîn min gelek ji wan destek girtin xebatekî wiha elbette merov tune nikare pêk bîne me bi desteka malbata xwe ev xebat pêk anî gotinên min ev qasin evîn can lê tiştekî din dixwazî çi bêjim Na te gelek gotinên xweş got li ser karên xwe û bi rastî jî ez zanim ku tu ciyekê bajarek wek li Tirkiyeyê dijî ku pirsgirêkên gelek cuda henin dîsa jî te derfet dibînî ku van karên gelek hêja dike gelek spas şanazim me li İzmîrê dijîm 48 sal e ez li İzmîrê dijîm laşê min li İzmîrê lê hişê min welat e her dem hişê min welat e eviya jî em baş bizanin ez bim Kurdê me hemû jî vî yekê dijîn belê ez dema hevalan jî negirim saet pir dereng bûye ez ji serê sala hemû Kurdan pîroz dikim hêvîdarim ev sal bibe ji bo Kurdan ji bo gelên em bêjin feqîr fuqara jî bibe xweşîtî aramî
و تندرستی به بورش هیویدارم و هیویدارم جبو کردان جی یکیتیا کردان چه به وی داخواست دکیم کو چه به و داخواست کم آشتی چه به و داخواست کم همو تشتین خوش به پارا ما همو انسانان به پارا ما کردان جی شوا خوش گرک سپاس کم جبو برنامه لاله شیرا اوین راج در کفتن توازم و ماشت سپاس گلک سپاس امجی سر سالی تا و مالباتا منجی جناب پیروز کم گلک سپاس متام نیجا امین صباح خفن جام بین سر میوانا دایی ببوره براستی نسری دا گود و تبلی همی چه به هم باجاری من بخیر هاتی نو خیران دبی سپاس بو تو باکور نمی ویگاوی تو هولندایی از ویگاوی روتردامی me بلی نیسکت me اره چای باشه باشم سپاس چانی گلک سپاس باشم براستی جی از هنرنده گلک هست کم از چالاکینده گلک هست کم اف چند ساله دشوپینم تا و شانازم کتو هم باجاری هم نیم براستی جی جینه کچین پاتوانی گلک زیرگن نفسن keçi Kurdistan tevsan hele hereme serhade belki dişkeken tkarın derxin peş le em işkevne şopiye ki usatini jini mandateki aferinler jini çalak jini heşa em berdesteman mezundum helbet berdestan kutişteki girti beji ev hüneravan çalakiyavan jinin ku gehiştandına hatta bir projeye سپاسیا خواجوانا را جتکن شان حموجنان و ام در همه وانن هیویت کن امشی بکاربن دایقه وانبن تشتی باش درخم بله بله آرمانچ آواش خواه اجار تو وقتن لباکوری دجی yani بری İstanbul dijim İstanbul diji yani beri sala not bencan burada İstanbul'um Vigavêjê me wexfekê danî bi navê ban wexfekê bi zanist ji bo zanistî huner û çanda Kurdî ez hem damezrînerê wexfê me hem jî di rêveberiya wî de me wexfekê nû ye nû hate wek fermî jê dî qediya me hêdî dest bi karê xwe kir Vîgavê wextekê me saziyekê me Kurdî û ku ji kadroyekê gelekî baş pêkdê heye pêşa rojê da hûnê navê ban gelek çiya te bipîsin bi çalekî yên baş bi xebatên baş em ê derkevin pêşiya we ez vîgavê zêdeyî amedekariya wexfê dikim ji xwe tim xeyala min bi rojekê bû Kurdu bu hunerê bu edebiyata Kurdî bu zanista Kurdî bikarim tiştekî bikim ew wexşê yani xeyalê min herî mezin bû îro ez di wexfekê wisa da me ji xeynî tenha ekranê de didê nîşan bi tikê min henin bi tikên lal erê ez nerim min hevkarê xwe wisa tika kir min got ev jî karekî tenê gelek mezin e Laro me got gava ku tu biaxivî em wan jî bînin ser ekranê ku tu li ser wan biaxivî belê spas ev karê min ê dawî ez dikarim bêjim ji hemî cerebeyê û berhevkirina perwerdeyê min ê bi salan e ez ji xwe xwe dîtine ez nav hunerê dabûm hunera dest karê desta da min mamostetî kir bi salê dirêj Dura jî ez wek tekstîl da jî xebtin wek stilîst modelîst û perwerdehiya wî jê girt wek moda tasarım lê tim bi hunerê ve tim bi karê dest re eleqedar bûm dawî da min perwerdeya xwe zanîngehê jî wek lîsans wek dêroka huner da zanîngeha Mîmersînanê qedan di bêşa dêroka huner da yani bu hem wek zanistî hem wek hobî tim jiyana min da
هنر هبو و لسر داجی از ادبیات کردی راجع پر علاقه دار بوم نویس جتم هبو من دست به نویسا کرده چروکان شکل بو کرده چروک که خلات کرده بو دیسا هیجان یاسمین بسکر بیست چروک کرده که دیجا چروک که من هات وشاندن خباته که نو ایسال چه بو چروکین جنین ویژه کارتور داجی چروک که هات چاپ کرن پیش روزه دا belki dosya serbixwe pirtûkekî serbixwe jî pirtûkan jî belki bibînin ew jî li ser wana jî dixebitin dosyayê min çêroka jî heye dinivîsim lê wek hem hobî hem jî karek û bo hunera Kurdî xizmeta hunera Kurdî bike karê bebika heye destên de karê pitika heye destên de tiştekî amurekî zaf gerhatiye tutkarê ser wî gelekî tişta bîne ziman tutkarê cilberkê Kurdî bîne tutkarê hunera wan bîne tutkarê wek hunera dîtbarî aliyê Kurdan da wana bîne ziman û tutkarê danasîna xebatê kulturî çandî hunerî Kurda bide danasîn ji wê da amurekî zaf pêk hatiye Peşa roja jî ez dixwazim wana hinek bi projeyên kültürî projeyê çandî yan hunerî vegerê bidim wisa bînim roje vê esas aliyek de jî dixwazim ew bêşa ku ez zaf bi kêf mixwand dêroka huner hinekî yani bûyî ve bi xebatê wisa jî gerê bidim yani ew xebata pitikan wê cûr be cûr bi awê cida derkeve pêşiya we ne baxa de amadeheya wana jê dikim karim yani wisa ye nivîs huner pitik tevnav hevdû da bi awekê birêve diçe gelek baş rastî jî dest û hest û ket xweş rastî spas belê pirsekî te heye pirsek min çune lê em ê êdî cawî bikin bernameyê ez dixwazim daxwaziyên te gotinên te li ser serê salê bihêzim sersal bû hemî gelan hemî külturan da bi awê cuda tê pîrozkirin dibe hîviyekî salekî nû tiştê nû tim hîvî dide meriv tim bi hîviyê nû bi xebatên nû hestên nû dide meriv ez jî hîvî dikim sala nû ji aliyê xebatê Kurdî de aliyê zimanê Kurdî de dibe bazarekî navnetewî bazara xwe ava bike û were nasîn were xeberdan û pêş bikeve û huner edebiyata Kurdî gav bi gav pêş bikeve û di nav navnetewî da cî xwe bibîne hêza xwe bibîne bi hêz bibe xurttir bibe û firehtir bibe daxwaza min ew e û hîvî dikim sala nû ji me hemûya ra aştî tenduristî aramî û egleb jî ji bo me Kurda azadiyê bîne her bijî gotinên gelek xweş û zêrîn gelek spas dikim ji bo ku tu xwastî pêşdar bibî her çend wisa dedî min wek min gotî min pîlan çêkir li gor wî pîlanê neçû lê dîsa jî şevekî xweş bû em digel hebû bi ewayekî ez gelek spas dikim bi rastî spas dikim car em êdî bînerin vêj fermo aha kekê xidr laleşcan em êdî wextê te nekirin ca em wê ev bibe dawiya kekê xidr çavê baş bi xêr hatî spas dikim xatirxwestinê bikim spas bo bername we xatirê xwe dixwazim şebaş ve hemûya re hastî se
قلت انت وضاويت هاتي كاكي خضر آران سرچاوا اوین خان ایوارا و خوش چاوی باشی سپاس دکم صاحب سایه و انشالله اونجی باش من بخیراتی خواب ده ناس کرن فرمو از خدر اوسو اسی خوش کو سارم خباتکاره کی چارپن مدیام به وشانا کردی علاقه دارم اجنهاد وتخواست السلامة بديمة سرچاویم اجنهاد وکهف کارک خواه یا هیجا و هیجار سرسالا و اوین تاتوان و دیوان و یم بلومت پیروزکم سر ناوی خو و همو خبرکارن چارپن مدیا سرسالا میوان و تماشاوارین کوحتان و آمرتنه نیشتنه بدله کی گرم پیروزکم جوا هوار سالک بسحاد کیف و شاهید داخوازم هر بيجي قال لك سباس بو قوتني دا كاكي هيجا براسي جي اوا اس بو چند سال 3 سال بارم چرپل مدیه دا بشا هنری داد به ناوی برنامه تمپرومترای دا کار دیکم لی اوا تازه مهب داود ناسکر از گلک کیف خوش بو ناسکر جنابی تا و جبو سلاوین تا جبو داخوازین تا جبو گوتنین تا سرسالی تشتكي هيك كنت الضوي بيجيش بالكو هذه هيدي برنامه بقدينه دستورا و به بکورتاسی پانوراما کولا دخوازم دست نشان بکم بخوشی و نخوشی خو مسالک دنجی لپی خویش ارسالا در باس بو دیساج بو گلی کرد بو اگر ایش و جانین مزن جالی کی ده آفاتا ارتجی لپی و سرما بچیتی و لهی جیانا بشه گلی ما خطور و زحمتیک مزن سالک دنجی پرانیا گلی کرد جماف و آزادی خو بیپار دبن نیر زورداران ده بده هزاران زندانان تنخنده لوارگه پنابریه لسر سینوران و کوربریه دناوا نچاری و خزانی ده جیانا خود بگرینه دوسیاین شوتاندنا علویان سیواسه کوجر روبوسکیه کشتنا بهزاران کردن بگناه یم کوجر ندیار یک بیک تنگرتن و گفو اوزداغیه که جمره دبین مرنا خوش بیل بکن ابنه بسه دولت ترک هر روز باشور و باشور روجاوای کردستان بمباران دکه کردن سویل دکوشه پیدوین جیان دروخینه جوالات وان دقورینه و دو سوان قراقولان داتینه دولت ایران هر روز لسر سینوران به اشکنجهخانه و زندان کردان دکوشه نه بسه بفروک و درون ایریشی باشور کردستان جیدکه وارگهم پارتیان روجلات کردستان بمبه دکه جنو زاروکین بگونه جی قتل دکه 5 میلیون کرد هین الولات اخوه هیسیره هر دم ما کودریه که رونیه لمفد به دجمن حملی امکان اخوه خرج دکن ناهی لأمیکیتی اخوه ساز بکن ولات اخوه شیم بکن و جوات اخوه آزاد بکن جبو ولات مجبن دسته میتنکارین هو غرزدار ببه پیوستیا ملت کرد بیاکیتی هدکاری و یکلیزیا هزین کرد هیه بویرا 2023 یا هری خوش او بوکو تو دو پارتیان کرد یکیتی آخویا سیاسی و ریخستنی پیکانین هیوی دکم سالانو به سالا یکیتی یکریزی و افکاریا کردان السالا نور ملت کرد و همو جهان پیروز دکم هیوی دکم کو سالا 2024 جبو ملت کرد و همیم روحی آشتی آرامی آزادی فربینه دوباره سلام و ریش سالا و پیروز دکم هر بيجي جبو قوتنين تا جبو هستين تا جبو
داخوازیان ته جبو سر سالا نو گلک سپاس دکم میوانک من داوی هبو که عرفان لی نکاری بیشتر بیوه لورم أبي بأواك دن خوابك هنا كاكي إرفان كاكي خضر جالك سباسكم دوي دياس برنامج بقدينم براستي أز جالك نساغم ويديني كارم يديني وقت بينارين ماجي بلا سباسيتي كيف جبوانكو جال مابو گلک سپاس که سر سال و خوش به جنها و نواجی هیوی دارم کمی سال شب باش ور بمین خوشیه ده شب باش دم باش کرد و کردستان هر بجین Stiran verin ne bağ